Îro di bultena me de ciwanekî serkeftî heye. Cûdî Xelîl e, ji Kobanî ye. Cûdî ev heşt sal in li Kanada dimîne, li wir Akademiya Pîlotiyê li bajarê Vancouver yê Kanada temam kiriye. Cûdî di du sal û nîvên xwendinê de jî dikarîbû bi elematên gelekî baş wê akademiyê temam bike û bibe yek ji xwendevanên yekem ji 120 Elamatan, notan 104 not bi dest xistine. Cûdî niha pîlotê balafirên taybet e, tenê 200 demjimêr jê re mane ku bibe pîlotê balafirên sivîl yên ku dûr û dirêj diçin. Cûdî Xelîl, pîlotê Kurd ji Kanada ji bajarê Vancouver li gel min e. Cûdî, tu bi xêr hatî hîn gelekî ciwanî, salên pir xweş li pêşiya te hene. Cûdî, çi bû sebeb ku tu bibî pîlot? Çi hîşt tu bibî pîlot? Berî her tiştî yê dem baş mamoste ez gelek spasiya te dikim û lê li ser programa te û kanata Rûdaw. Bi rastî ez biçûk bûm dixwest ez bibim teyar min teyara li jor dinerî ji min digotin tu kurmanc e zor e tu bibe teyar çê nabe çê nabe tu bibe teyar. Ez hatim Keneda min digot ez ana karim digotin na hîn 20 sal ji te maye tê îngilîzî fêr bibe û hîn Kurmancek te kurmanc kolay kolay nabin teyar. Ji ewa han di hundirê min tiştek çêkir got gerek ez bibim teyar. Gerek ez berî du salan min got ez gerek bibim teyarekî kurmanc. Û ez gelek gelek kêfxweş im an ez ez bûme teyar û ez derketime ser qenata Rûdawa kurmancî ez gelek spasiya we dikim we wek dehmek ji min re hat. Aha em em piştgiriya her demê piştgiriya kesên weke te dikin Cudî. Niha te pîlotê teyarê balafirên taybet tî, teyarê xasî. Baş e. Kengî tê derbasî merhela din bibî ku bibî pîlotê balafirên sivîlên Ez derbas bûme tenê ji min re saet mane, tenê ji min re 150 saet maye ji bo ez bibim teyarê sivîl. 150 saetan yanî 150 saetan tu gereke van balafirên biçûk bajoyî yan çawa ye? Ê biçûk ez û gerek ez saetê xwe tenê çêkim bê muder bê teyaran ez û ez min dayika xwe derxist berî çend roja ez hevalê xwe derdixim ji bo van saeta Tamam bikî. Erê. Mecala tê din çi ye? Mesela piştî ku te ew merhele derbas kir, derbasî çi dibî yanî? Tê çi çi balafiran bajoyê ez bêjim? Ez ana ez xwe a dixwînim ez teyarê du muherrik û çar muherrik dixwînim. Ew jî sê hefte maye gelek kolay ye zor hîç zor tîne a zor min qedand zaten. Ema ez ez naxwazim teyarê tenê xelkê bibim bînim ez dixwazim alî xelkê bikim ez vî îşî dikim ez ez tercümanê çar zimana me û ez aliyê lacîna dikim ez dixwazim aliyê kurmancê xwe bikim teyaran de vî mecalî de yanî. Zehmetî çi ne Cûdî yanî zehmetiyên pîlotiyê çi ne? Bi rastî ez ez nizanîbûm ema ti carna derdikeve teyarê û derbê teyaran muherikê teyarê tefînê û dibê dakev. Gelek gelek zor e. Xwendina wê gelek zor e. Radyoya wê îngilîziya wê değişik ji îngilîziya a xelk pê diaxêfin. Zorbûna wê ev e. Yek xerîb be jê re zehmet e. Yanî li wê derê mesela li Kanada tu li Vancouver dimînî. Ferqê naxin navbera ku yekî Kanadî ye yan yekî jî koçber e nû hatiye dixwaze bibe pîlot. Ev pirsgirêk tune li wir? Na bi rastî bi rastî tune ema xelkê me dibên kurmanc e çê nabe çê bibe. Gerek xelk dema hevdû gelekî nakin li vê de çunkî biha ye perê wê gelek e. Medrese pera nadin teyara gerek tu bişo tu îş bike û tu bixwîne û 100,000 dikellife teklîfa teyaran fe min dê îş dikir û min perê vê dida. Baş e. Wê kar hebe yanî wê tu bikaribî ji xwe re dema pêş de weke pîlotekî kar bibînî? Min ji niha de îş dîtiye bi rastî ji niha de îş heye yanî îşê teyara gelek yanî. De gelekî spas Cûdî kêfxweş bûm û hêvî dikim carekê te bi balafirê weke pîlotekî werî werî Hewlêrê werî Kurdistanê jî. Edî Hewlêr. Balafirxaneya navdewletî ya li Hewlêrê heye. Balafir ji vê derê difirine hemû dinyayê. Ji hemû dinyayê tên vê derê dadikevin. Rastî welatê min e yanî çima na ez dixwazim vegerim welatê xwe û alî wan bikim yanî. Gelekî spas Pîlotê Kurd Cûdî Xelîl ji Kanada mîvanê min bûyî. Gelek spas mamosteyê Dilo bixwîn. Spas sağ.